Ferman Serêkaniyê yek ji gaziyên şer yên Federasyona Bakur û Rojhilatî Sûriyê ye. Ferman derbarê rola YPJ'ê de bi destxistina serkeftin û parastina nasnameya civakî de axivî. Ferman anî ziman ku pêvajoya ku heta roja îro hatiye avakirin taybet di qada leşkerî de bi saya îrade, berxwedan û fedakariyê şervanên YPJ'ê gelek destkeftî hatine bidestxistin. Hebûna jinan di artêşê de bingeha hêz û serkeftinê ye. Em azadiya xwe di azadiya ew hevalanê jin de dibînin. Yanî jin tune be em jî tune ne. Quwetê me jî tune ye. Ez ji bo xwe dibêjim yanî jin ji bo me esas e. Xeta ya herî muhim û girîng ji me re jin e. Di gelek ciya de, di gelek şera de cîna hebûn em wek hevalê xurt em yanî cesareta me tune bû em derbas banayê. Em biçiyana ema dema me dî ew hevalê jin dengê lîlandina wan û di pêşiya me de diçûn me hêz ji wan digirt, me cesareta xwe ji wan digirt em jî diçûn. Û 12 ejmarê me kêm bû, em pir ciwan jî bûn, temin bûn, heval ba me hebûn, hevalê jin me em derdiketin şeş saeta nobetê ew 12 saeta derdiketin. Yanî taqeta wan ji ya me bêtir bû. Dîsa jî em di sekna wan de me cesaret jî girt, me îrade jî girt. Em 2013 dema ez birîndar bûm Tilxenzîrê gundê Tilxenzîr hevalek jin hebû. Ew jî di nigê xwe de birîndar bû. Heval hatin ku wê re jinê digot na, digot heval bibin. Na heval bibin ez ê dêdî werim. Yani em rewşek pir teng de bûn, çemberê de bûn. Ew heval nehişt heval wê bibin. Destpêkê min derxist. Yani ji bo min pir giran bû. Min digot ev heval wilo kir, niha ew heval jî têkev dest de ez ê çawa hesabê bidim. Ama hevalek pir xurt bû. Hevalek pir yani hêza wan ji kur tînin nizanim. Yani ez birîndar ew birîndar. Got wî bibin min bihêlin. Ev zêdeyî wilo hevaltî wê çawa be? Tiştê jin dike ti kes nake. Yani di milê şerê xwe de, di milê hevaltiya xwe de, di milê duzen û disiplîna xwe de, di milê civaka xwe de, di milê hiniyeta vî gelî de jin e. Yani heger dewlet jin hêza YPÇ'ê Ji bo tevayî jiyanê esas nebîne bawer ev em jî esas wî nabînin ji xwe re. Ji ber em girêdayî em di azatiya xwe di azatiya van hevalana de dibînin. Hevalê ew qase sal ev tişt bi ser xistin. Hevaltiya me xurt kirin. Di sekna me xurt kirin. Jin ji bo me esas e. YPÇ ji bo me esas e. Xeta bendê yek Mamedî ew hevalê jin.